Yek ji kesên ku ango kesê ku beriya her kesî bi rastî ev projeyasa îmze kir, Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî bû. Beriya her kesî çû pêşiya wî, projeyasa wî jî îmze kir ji ber ku ew destpêşxerê vê pêvajoyê jî bû. Bahçelî piştî îmzekirinê ragihand ku ew ê piştî vê yekê 86 milyon welatî bi ser bikevin. Bahçelî daye zanîn ku ew bi riya parêzeran her tim li rewşa Selaheddîn Demîrtaş dipirse. Gotiye jî, Divê Ocalan ji mafê hêviyê sûdê bigire, wergire mafê hêviyê û her du Ehmed vegerin ser karê xwe, Demîrtaşî vegere mala xwe ango azad bibe. Rêveberê Weşana Giştî yê Ajansa Nûçeyan ya Milet Sînan Burhan hevpeyvînek bi Bahçelî re kiriye, bi taybetî piştî îmzeyê îmzeya vê yasayê ku navê wê Yekîtiya Civakî xurtkirina Yekîtiya Civakî ya Tirkiyeyê ye. Bahçelî ev yek weke gaveke dîrokî nirxandiye. Bahçelî bal kişandiye ser wê yekê ku ev pêvajo Projeyeke dewletê ye, spasiya Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan û Serokê Parlamentoyê jî kir, got, Bila ev îmze, dema ku îmze dike dibêje, bila ev îmze xêr û bereketê bi xwe re bîne, bi vê îmzayê biratiya me ya hezar salî careke din piştrast bû. Bi kurd û tirkên xwe ve, ziman û nasnameya wan çi dibe bila bibe, her kes bi ser ketiye. Ev gotinên Bahçelî ne. Gotiye 86 milyon welatî û gelê Rojhilata Navîn qezenc kiriye. Di heman demê de gava destpêkê ji bo têkbirina projeyên cîhanî jî bi gotina Bahçelî hate avêtin. Serokê MHP'ê diyar kir ku ev pêvajo Ne karekî wiha ye ku tenê partiyeke siyasî bi rê ve bibe, ew ji aliyê saziyên dewletê û parlamentoyê ve tê şopandin, projeyeke dewletê ye. Parlamentoyê jî înîsiyatîfa pêwîst wergirtiye bi gotina Bahçelî. Her wiha ji Bahçelî hatiye pirsîn di hevpeyvînê de, Çima di van demên dawî de di civînên koma partiya xwe de zêde cih nedida pêvajoya çareseriyê? Bi rastî jî di van du sê civînê dawî de behs nedikir. Serokê MHP'ê gotiye ew li gorî usûla dewletê tevdigerin. Serokkomarê wan pêvajoyê bi hûrî dişopîne, serokê meclisê jî bi heman rengî ew jî piştgiriyê didine wan. Di derbarê Selaheddîn Demîrtaş de jî Bahçelî gotiye wî di girtîgehê de seredana Demîrtaş nekiriye. Lê bi riya parêzeran her tim li rewşa wî pirsiye. Demîrtaş jî silavan jê re dişîne. Pêwendiyeke wan a baş heye û ew dipirse ka tu daxwazên wî hene yan na ango Bahçelî dipirse ka daxwazê Demîrtaş hene yan na. Ew û Demîrtaş li Parlamentoya Tirkiyê gotiye berê me bi hev re kar kiriye. Serokê MHP'ê destnîşan kir ku ew hîna jî li ser nerîna xwe ya berê ye. Dibêje, Bila Selaheddîn Demîrtaş here mala xwe ango azad bibe, her du Ehmed vegerin ser karê xwe, mebesta wî li vir qeyûm in, êdî qeyûm nemînin, Ehmed Turk û Ehmedê CHP'ê vegerine ser karê xwe, Ocalan jî mafê hêviyê wergire, divê gotiye Tirkiye divê aram bibe, armanca wan aramiya Tirkiyê û herêmê bi giştî ye.